الجلة حقيقتها، فبينما تبرهن الطبيعة على فصول وحب الاصطلاع الكبيرة لديها وعلى قدراتها في الخلق لدى استيساءها، فالإنسان أيضا يدرك ذاتها وعياها لديه استيعاب الطبيعة إلى رؤية الصوماليين للحرية الأمريكية في عودة روابط تعبئة مع بعضهم من أجل الحياة. مثال الإنسان للأكسجين والأكسجين للنباتات، النباتات للتراب إلى آخره. Navê min Emîne Muhammed e, ez koordînasyonum di Tevgerê Xwendekarên Demokratîk de. Îro Tevgerê Xwendekara bi alîkariyê ciwanên şoreşger me nedweyek li ser mijarê ekolojî li dar xistiye, ilmil bîe. Di vê panelê de wê gelek mijarên girîng werin nîqaşkirin, wek ekolojî bi gelemperî çi ye, pirsgirêkên ekolojî çi ne, pirsgirêkên civakî çi ne pêvegirêdayî. Herî dawî rêbazên çareseriyê çi ne, ev mijar gereke giştî werin nîqaşkirin. Armanca me ji lidarxistina vê panelê ew e ku em bi xwendekar yan jî ciwanên civakê re bidin naskirin ku gereke berpirsyar bin li beramberî xwezayê, li beramberî civakê ku bikaribin nirx û pîvanên xwe biparêzin li hemberî polîtîkeyên dagirkeriyê yên ku rojane bi ser me ve tên. Yanî ev e armanca me bi gelemperî. Ji xwe yanî dijmin li Efrînê jî û wekî dijî pirî em dibêjin îtîde ser xwezayê dike. Mesela biriya qutkirina daran, şewitandina yanî xwezayê gelekî zirarê digînê xwezayê. Ji bo vê yekê yanî em wek tewîye ji şebabê me re ji bo ku bikaribin yanî tawî dikin bo vê tiştî. Mesela daran biçînin, xwezayê biparêzin û her wekî din. Bandorê li ser me dike, min ser civakê xwe, min ser me jî dike û ev tiştê wî em jî hember ve em dem nokevin yanî em hember em kule kule lê dikin. Ev jî ji bo aboriyê xwe xurt bike. Mesela petrolê ji bilî pêwîstiya xwe derdixe. Li vê demê de jî em dibînin ku zilzal niha zêdetir li pêş in. Navê min Fatma ye. Ez yanî wek xwendekar derbasî vê nedwê bûme di bin dirûşmeya civaka ekolojîk, civaka azad e. Yanî destpêkê me ev nedwa çêkirî wek yanî ser navê xwendekar e. Ev nedwa ji bo yanî parastinê ekolojî ye. Yanî bi xwe ji mijarê xwe ser ekolojî ye. Parastinê ekolojî di her aliyê de di hundir civakê de yanî xerakirinê ser wê tê kirin, bandorên ku li ser wê tên kirin, bandorên ekolojî li ser civakê ê civakê li ser ekolojî çi ye. Kêm zêde di civakê me û naka de yanî ekolojî pir tê xerakirin yanî xweza pir tê xerakirin. Yanî em bên hinga yanî ina kapîtalîzm hatiye avakirin, teknolojî hatiye avakirin yanî zêdetir bandorê xwe ser ekolojî dike, ser xwezayê dike. Yanî tenê ne yanî tenê ne teknîk jî yanî civakê me jî yanî tim her tim daran xwe dikin, xwezayê xwe re dikin. Ev jî yanî dihêle en yanî digîne encamên xwezayî, digîne encamên ku yanî bertekên xwezayê li hemberî civakê yanî bertekên xwezayê li hemberî civakê jî nîşan bibin. Ev jî yanî xweza yanî em wek bibin wek întiqam li tebîa çêdibe li hemberî civakê ji ber yanî civak jî zêdetir xwezayê zêdetir xwe re dikin di alî teknîkî de di alî yanî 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 destan deran de jî daran xwe qut dikin ji xwezayê xwe re dikin xwezayê xwe re dikin jê qut dikin û bi alî teknîkî zêdetir bandorên zêde li ser tê kirin li ser tebeqeyê ozonê li ser yanî li ser erdê jî yanî li ser yanî lawiran jî li ser mirovan yanî ev yanî mirov jî nagîne wê yanî nagîne wê tiştê ku ina dema yanî xwezayê xwe re dikin di encamê de xwe jî xwe re dikin. Yanî me ev nedwa çêkir zêdetir ina em pradîgma yanî pradîgma xwe bi yanî civakê bidin nasîn pradîgmayê seroketiyê li ser esasê demokratiyê li ser esasê azadiya jinê ser esasê ekolojiyê pradîgma me ser vê sê vê sê tiştina ye yanî her sê jî bi hev du ve girêdayî ne dema demokratî çêdibe azadiya jinê jî bi dest tê bi dest xistin azadiya jinê jî di heman demê de yanî yanî avakirinê xwezayê ye. Bi çûyîna yanî têkiliyê civakê bi xwezayê re ye. Yanî naka zêdetir jî dewletên hegemonîk. Bandorê xwe ser laşê jin dike yanî laşê jin jî xwe re dike. Ji ber çi? Ji ber yanî jin zêdetir girêdayî yanî beşek ji civakê ye, esasekî ê civakê ye. Fedemê yanî ew xwe re dike, laşê jin xwe re dike di heman demê de dikîne wê yanî wê encamê ku xwezayê jî bi xwe re xwe re dike. Yanî jin esasê civakê ye loma yanî Destpêkê de yanî êrîşên xwe tîne ser jin. Yanî di civakê de zêdetir êrîşên xwe tîne ser jin. Di heman demê de bi xwe re xwezayê jî xwe re dike û civakê jî xwe re dike. Ev nedwa jî wek xwendekar em pê rabîne di her qadekê de di yanî di her qadekê de herêma Efrîn de em her qadekê ekolojî bi civakê bidin nasîn, pirsgirêkên ekolojî çi ne, yanî em bingehê ekolojî çi ye, bandorê ekolojî li wan dike çi ye. Û yanî em di her qadekî de xwe bigihînin civakê ku ekolojî xwe re nekin, xwezayê xwe re nekin. Ji ber ku di encamê de dema ku xwezayê xwe re dikin yanî civak jî vê re xwe re dibe. Em yanî me ev nedwa çêkiriye ji bo ku di her qadekê de em ekolojî bi civakê bidin nasîn yanî êrîşê xwe ser ekolojî nekin. Dema ku civaka xwezayî ya destpêkê çawa demokratî hebî, çawa civakekî azad, wekhevî hebî, lê îro em dibînin dema ku em bibê dewlet hatin çêkirin, dema ku tebeqa hatin çêkirin, dema ku gund û bajar hatin avakirin, di wê derê de em karin bibin civak hatî pelçiqandin.